Mêvanekî min heye, mêvanê min ew kak Nizar Musa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurdistan li vir digel me ye. Kak Nizar hûn bi xêr bên. Taben pêştir li dûr li Nemsa me rewş dişopand. Hûn bi xêr bêne Kurdistanê vê gavê tu li stûdyoya Kurdistan 24 digel min î. Taben yanî ev e proseyeke berdewam e, teqrîben bûye diyarde berdewam girtina alîgir û endamên partiyên din ku derveyî rêveberiya xweser in li Rojavayê Kurdistanê heta gelekî şan bê serûşîn in. Gelo bû ev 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 diyarde berdewam dike? Çi qazanc vê yekê tê kirin? Belê dembaş, spas bo vê derfetê. Bi rastî yanî ev binpêkirinê ku çêdibin, ev binpêkirin ji xwe ji bilî û ne yasayî ne û binpêkirina bi rastî ne di cihê xwe de ne û dûrî berjewendiya Kurd û miletê Kurd e. Lê îro tişta armanca jê ku tê xuyakirin ew e ku ev binpêkirin wekû armancekê bixwazin ew aliyê beramberî em bêjin qeseda an em bêjin rêveberî an em bêjin çê ew aliyê ku xwe nas dikin wekû aliyê beramberî Encûmena Neştîmanî Kurdî ku îrada encûmenê bişkînin û vegerênin bi rastî berî va guftûgûyê ku ev belkî salek û nêzîkî salekê bi hevdû re berdewam dibin û va guftûgûya bi hevdû re dikin. Ya di vî alî de ez karim bêjim ewa armanca serekî jê ewa inu eva vegerênin berî salekê salek û nîvê û bidine diyar ew tişta ku me bi hevdû re jî kirî wekû reşpelikekê û berî em hemze jî bikin em serpoşman bûne û tiştekî em dixwazin rewşê vegerêne weke berê. Belê tu dibînî ew girtina van kesan fêlen evan sûcek kiribe evan Pirsgirêkek di gel kesekê hebe, şikayet lê hatibe kirin yan girtina wan fiilen girtineke siyasî ye, girtineke mesajeke din li pişt e wek awa tu dibêjî. Belê. Girtin bi tekîd girtineke siyasî ye. Ji ber kesatiyên tên îro di nav refên partiyê siyasî de ne, di xuya ye, diyar e ew alî jî beşekî sereke ne ji Encûmena Neştîmaniyê Kurdî. Yanî wextê di nav refê encûmenê de ne, mana xwe de girtineke siyasî ye û girtineke Em bêjin muteqelîn re'î ne wilo bane bila bila kesên bila kesên ne siyasî girtibane bila kesên em bêjin tişt ne xuya û diyar û ew bane lê ev tişta hinê ekîde ne di cihê xwe de tişteka ji her kesî re diyaye kesna rola wa heye kesna em bêjin îro di nav rêxistinê partiyên encûmena neştîmanî kurdî de hene ev tişt bi rastî xweş tê diyarkirin. Tiştekî ne asa ye û tiştekî ne baş e û tiştekî heme her astengiya û zehmetiya dixê pêşiya Belê taban pêkhatiya alî Kurdî de. Mijara rewşa Rojavayê Kurdistanê çalakîya îdarekirina rewşa Rojavayê Kurdistanê ji aliyê aliyên Rojavayê Kurdistanê ve heta nûke nakokiyên cidî yên navbera wan heye. Bo nimûne ENKSê û TEV-DEMê an ku PYDê vê gavê navekê din jî bi wan heye. PYNKê wa bizanim erê. Yanî taban gotûbêj hebûne bi germî behs ta kirin bi taybetî jî bi çavdêriya Amerîka lê demeke ev gotûbêje sist bûne, lawaz bûne yanî wekû cidî behsê yên hate kirin tu bi çi vedigerî? Belê ev dîtin wekû te jî kerem kir anî ziman yanî ji mêj de dom kirina ji mêj de em bêjin rawestehane ji belkî ji nêzîka serê salê ez bawer im. Ew jî zirûfin hebûn ku nûnerên Amerîkî belkî çûna vegerana welatê xwe. Ew jî hate îstixlalkirin di baweriya min de ji aliyê din ku rabûn em bêjin qesayên ne di cihê xwe de em bêjin bêrêzî ji simbolê Kurda re û ji aliyê dî re wekû Encûmena Neştîmanî Kurdî hate kirin de Encûmena Neştîmanî Kurdî bikişênê wê şaşîtiyê ku ji aliyê xwe de bêjê em va danûstandina dirawestînin. Lê di vir de jî ez karim bêjim encûmen bi rastî jî siyaseteke baş û diyar hebû. Ew ew gotin xwe nekişande wê gotinê û berdewam kir û heta wekû îro li ser va binpêkirina jî Encûmena Neştîmanî Kurdî diyar e diyar e gotina wê, helwêsta wê zelal e, em ne di pêşiya rêzgirtina mala Kurd de ne. Belê, Kay Nida te got hêjta Amerîkî ne vegeriya bena welatê xwe lê niha jî hebûna Amerîka li Rojavayê Kurdistanê heye, Bakur û Rojhelata Sûriyê. Heta tê gotin dibe hebûneke mayînde be yanî ya berdewam jî be. Yanî gelo bû negeştine tu îtîfaqeke Amerîka cidî nebûye ku fêlen van layena pêk bîne an niyeteke van layenan nebûye hevdu qebûl bikin li ser nexşa rêyekê rê bikevin. Taban peyanekê jî ene kesê tometbar dike ne kesî jî wan tometbar dike. Belê yanî di vir de kak Hekar divê em baş bi rastî jî vê bênine ziman. Îro du alî ne. Alîk jî em bi îro bêjin çekdar in û îro sulta distê wa de û îro binpêkirina dike û îro xwe dibîne alîkî sereke li aliyê dî belkî. Ew ew em bêjin amadebûn li cem nîne ewî alî dî bixî şirîkekî fi'lî îro di rêveberiya deverê de û di nerîna siyasî û bi hev re deverê bi rê ve bibin. Lê ew tişta ku ez karim bênime ziman yanî heniha bi hebûna ve hêzên navdewletî û bi taybet jî Emêrkî bi rastî jî cihê metirsiyê ye yanî îro hebûna we em wekû Kurd wekû em bêjin tevgera Kurdî Me xwest em wê hebûna hinê sûd jê wergirin û em karibin belkî ew hebûn bibe fişarek ser me jî û ser wa jî, em karibin berjewendiyê miletê xwe bi rê ve bin. Lê mixabin îro tişta çêdibe belkî hebûna wa hêza jî ne heta demeke diyar belkî tê xuyakirin wê bimênin an em bêjin demanat hene wê bimênin. Yanî îro wekû em tev de zanin îro li Efxanistanê têne kişên hêzê xwe dikişênin, îro li Iraqê jî hevpeymaniya stratejî îro bi navbera Amerîka û Iraqê de heta serê salê wê wê hebûna xwe ji warê eskerî xine warekî medenî de. Yanî divê em vê jî bêne bîra hevdu. Ma ka hebûna hêzên navdewletî û bi taybet Amerîkî li mintîqê. Taban kay Nizar, Amerîka tu zanî Amerîka zilhêzê dinyayê ye. Her cihekê hebûna Amerîka lê hebe hîç hêzekê din neşê çavê xwe lê sor bike. Taban hebûna Amerîka li Rojavayê Kurdistanê jî di gelek arasan de mana xwe ye. Heta gelê caran berpirsê wan jî dibêjin Di warên aborî de, siyasî de, ên dûr mewda de dibe li wir girintiyek hebe bo rewşa Rojavayê Kurdistanê. Lê çawa weke te gotî îstîxlala hebûna Amerîka li wêrê bête kirin? Çawa guhdariya Amerîka bête kirin? Çawa ew nexşe rêyê Amerîka bi wan dane ku fiilen rêveberiyeke xweser ya bi hevrayî çê bikin, bi hevrayî îdara rewşa Rojavayê Kurdistanê bikin, aliyên Rojavayê Kurdistanê vê li ber çav bigirin? Belê. Yanî evê ez bawer im ew berjewendî diyar e. Ji alî û tevgera siyasî bi temayî jî diyar e. Lê îro belkî berjewendiyê hineka ji me, alîna ji me ne di ne gihêne ber hemberî wa berjewendiya de em wa planê ku îro ev hêzên navdewletî jî me re arîkar in em bine serî û berjewendiya miletê xwe bi rastî tiştekî bi dest pêxin. Yanî wekû nimûne niha îro em dibînin yanî ev binpêkirin, evê ku me niha anî ziman. Wekû yanî ev tesrîhatê ku derkevên wekû ew kişandin û em bêjin hicetê ku îro em deyne ew deyne pêşiya Encûmena Neştîmanî Kurdî dixwazin îro va plana bisekinênin. Yanî îro ev plan bi rastî di baweriya min de jî evê ku îro ev hêzê navdewletî rast e berjewendîka we li deverê heye lê ew berjewendî jî heta asteke mezin nêzîkî berjewendiyê me dibin wextê em Wextê em yekgirtî bin û mala me bihêz bê. Taben çavdêrek dibêje yekê ji mişkîlê serekiyê Amerîka çawa teamulê li ser pirsa Kurdan bike. Heta li heke li Rojavayê li Başûrê Kurdistanê jî wisa be lê li Rojavayê Kurdistanê gelekî xirabtir e. Yanî Amerîka tê berjewendiyê hene gel berjewendiyê te awê te bike. Ne wisa te nexşereyekê çawa heye, stratejiyekê min we heta çawa heye, çawa dê Amerîka karî digel te kar bike, tu digel wê kar bikey. Heger bête bi Rojavayê Kurdistanê bo nimûne digel komeke ehzaban rîn te xwe re her yek mişkîle nav xwe yê hebît û hîç êk ewê dî qebûl neket û nexşa rêyeke wan ya ya muşterek nebît gelo Amerîka heta heta dê teqebula vê rewşê ket? Baş e, wextê îro. Wekî Efxanistanê te behsa Efxanistanê kir Îraq e Îraqê fermo Îraqê çi rewş daye? Baş e. Îro ez bawer im rewşa belkî Kurdistana Sûrî ne weke rewşa ne Iraqê û ne Efxanistana. Yanî rewş hê rejîm ser bi xwe ye. Erê. Rejîm hê ser bi xwe ye. Fe di vir de di vir de îro em bêjin belkî mesarê navdewletî heye îro li Cinêv heye lê ew jî wekû du hêzê sereke Amerîkî û Rûs hê ew tefasîl ew hewldan hê lê negihane hevdû heta karibin ji hevdû derxin. Fe îro hebûna Amerîkî di baweriya min de heger ser berjewendiyê xwe jî baş bisekine û ser em bêjin em jî ser berjewendiyê xwe bisekinin îro ji wê jî tê xwestin îro helwêsta xwe Diyar bike bêje ev teref şaş e, ev ne dikeve ne di berjewendiyê wa de û ne di berjewendiyê me de lê di vir de jî ev siyaset û stratejîya Amerîkî ya ku di baweriya min de di rojên Trump de belkî zelaltir bû yanî wekû mebûsê wî baş zelal dikir yanî wilo bi zelalî diştexilî lê îro wekû em bêjin niha piştî ev îdara nû hatî bi rastî jî stratejîke belkî ne baş zelal e bêhtir bi diplomasiyet teamul mewdûê re dike Bêhtir helwêsta wê ne baş e diyar e diyarî de. Te behsa hikûmeta Sûriyê kir. Hikûmeta Sûriyê hind hêma hene, hind îşaret hene ku ev hikûmet dê bimîne. Amerîka jî taban zor car tê gotin ku îtir Esed dê bimîne, welatên Erebî alîkariya wê dikin, dibe vegere bo camîa Erebî heta dawiyê jî hilbijartin kirine niha bihêz heye. Yanî di vî serûbendî de Kurd çawa teamulê gel Şamê bikin gelo? Taban Şamê jî Kurdan tometbar dike bi ciyaxwazî û komeka destewajên din. Baş e, îro îro Kurd wekû mixabin yanî du beş em bêjin ji ji destpêka ji dih sala û vir de ji destpêka wê de helwêsta xwe dane diyarkirin. Aliyê Encûmena Neştîmanî Kurdî çûne nav muarazê, çûne nav opozîsyonê û aliyê em bêjin PYD û hevalgirê wê îro bi rengekî, bi planekî îro bêhtir berê xwe dabûne rejîma Sûrî û destpêka wê de bi taybet helwêsta xwe hêj destpêkê de diyar kirin. Di baweriya min de îro ku rejîma Sûrî berê xwe bidê encûmenê û an hen bi çi hêzê kurdî bê ji wa re bêje îro tiştekî mafekî destûrî tiştekî em ê ji we re diyar bikin di baweriya min de kurd jî ew zanebûn bi wa re heye û ew curet jî bi wa re heye kî mafê miletê kurd diyar bike ez bawer im wê berê xwe bidinê de lê heta weke niha baş diyar e ne rejîm û ne jî rêyê rejîmê jî. Ew hate bîra min rejîma Sûrî li qîma zu'fa xwe de amade nebî mafên Kurdan qebûl ke. Niha bi hêz ketiye gel û dê nike qebûl ke. Bi tekîd. Ez bawer im ez bawer im niha jî qebûl nake. Ji ber guftûgo baş çêdibin di navbera em bêjin Rêveberiya Xweser û rejîma Sûrî li gor malûmata jî yanî belkî demekê me me careke dî jî anî ziman di wextê zeîfbûna wê de jî belkî niha baştir bihêztir bûye. Di wextê wê zeîfbûna xwe de jî ji xwe nedanî û ew maf, ew ew îstîdad cem nebû hinekî ji mafê miletê Kurd bidî, di di miletê Kurd em bêjin bi hêza xwe ya siyasî nêzîk Belê kay Nizarî di rewşa Sûriyê wisa ye, dibe gelek carê dî ser bavî mizayîn dê berevkî biçe. Birêz Nizar Mûsa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurdistan Sûrî. Gelekî spas. Spas bo derfetê.